plana peymana Lozanê ya duyem li ser Şingalê, çîroka xweserî û erka PKK. Beşê yek, gelo Iraq ji bo êzdiyan doje he yan jî rizgarî. Di van rojên dawiyê da medyaya PKK bi berdewamî behsa xweseriya Şingalê dike û dibêje ku hikûmeta Bexdayê dikare xweseriyê nas bike. Hêjayê serincrakêşiyê ye ku pêngava PKK ya li ser Şingalê û zexta hêzên wê yên leşkerî li ser herêmê ji aliyê din ve êrêş û zextên aborî û siyasî yên hikûmeta navendiya Bexdayê li ser herêma Kurdistanê paralelî dimeşin. Herçend hin derdor hewl didin projeya xweseriya Şingalê wekî pêvajoyek asayî nîşan bidin jî dema ku nirxandina rewşa deverê a jeopolîtîk bêkirin wê bêdîtin ku di bin navê xweseriya Şingalê da hin planên xeternak û veşartî heye. Gelo nêzîkatiya dewleta Iraqê ya li hember êzidiyan çi ye? Dewleta Iraqê ji roja damezranina xwe heya îro rê li ber pêvajoyên xirabkirin û ji navbirina Şingalê vekiriye. Beriya her tiştî gel li Şingalê ji sargeha wan ango ji çiyayê Şingalê bi darê zorî derxistin deştê. Li deştê mecal tu nebû ku ne çandinî û ne jî ajeldarî xurt bikin. Bi awayekî xwezayî gel ji hêza xweparastin û xwetêrkirinê bêpar bû. Kurdên êzidî yên Şingalê yên feqîr di serdema Sadam da li dijî Kurdan hatin bikaranîn. Sadam li aliyekê hewl dida êzidiyan bike Ereb, li aliyê din jî Kurdan li dijî Kurdan darbixe. Welatên Ereb ên wekî Iraq, Lubnan û Hind layenên ku li Ermenistanê ne gelek belge amade kirine û iddia dikin ku êzidî ne Kurdin. Lê êzidî Kurdên resenin ji ber ku pirtûka wan a pîroz bi Kurdiya û bi Xwedê ra jî bi Kurdî de axivin. Dewleta Iraqê hewl da ku komeke êzidiya girêdayî xwe çê bike. Piştî rûxandina rejima Sadam helwesta hikûmeta navendiya Bexdayê neguhorî. Êzidî her tim wekî sêwiyên Iraqê mane. Li Iraqê rêzbendî wiha ye. Destpêkê Erebê Şîe, pişra Erebên Sunnî, pişra civakên Xristiyan, pişra Kurd û herî dawî jî Kurdên êzidî tên. Gava mijar dibe Kurd, Erebên Sunnî û Şîe zû li hev dikin û dicivin. Ev rastiyekê ku Kurdên êzidî li rojhilata navîn wekî ehrîman perestên dîtin. Yani kuştina mêran û desteserkirin û firoştina jinan ne tenê zihniyeteke Daişê ye. Zihniyeteke sedsaliya dewleta Iraqê ye. Iraq di xirabtirîn şêweyê İslamê da dijît. Dev ji olên din berden, heta mezhebên cuda yên heman olê jî hevdû dixeniqînin û heta Şîe û Sunne bi duruşma Allahu Ekber serê hev jê dikin. Yekane stargeha ola êzî li rojhilata navîn de hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Garantiya hebûna fizîkî û nasnameya siyasiya êzdiyan îro hebûna Herêma Kurdistanê ye. Dewleta Iraqê hîna jî tiştê ku li ser êzdiyan hatiye kirin wek jenosayd nas nekiriye. Dewleta Iraqê li hember jenosayda 2014 a li Şingalê pêk hatî xweker kir. Ne di dema bûyerê da û ne jî piştî wê tu gav neavêt. Heta niha 14 welat û pêkhateyan bûyerên Şingalê yên sala 2014 wekî jenosayd qebûl kirine. Li aliyê din Parlamentoya Herêma Kurdistanê di cotmeha sala 2019 da sey tebaxê wekî roja jenosayd qebûl kir. Paşê dîsan êzidî ji aliyê Herêma Kurdistanê ve hatin parastin û çavdêrkirin. Ofîsa rizgarkirina êziyan hat vekirin. Ji sadî not û çara jinên êzidî yên ku hatine rizgarkirin ji aliyê vê saziyê ve hatin rizgarkirin. Êzidiyan piştî jenosaydê xwe li vir bi derfetên Herêma Kurdistanê vegirtin. Iraqê heta niha yek gav neavêtiye. Ji aliyê aborî ve jî ji bo Şingalê tu bûçe nehatiye terxankirin. Tazmînat ji mexdûran re nehat dayîn. Tişta ku hikûmeta Iraqê kiriye ew e ku milîşeyên Şîeyên Hecda Şeعبî şandin Şingalê û hêzên PKK'yê ku navê ye be jê bikardînin wekî beşek ji Hecda Şeعبî fermî kirin. Erebên ku alîkariya Daişê kirine jî li Şingalê bicih kirine. Di nava helwestekê Iraqê yê wiha da çima PKK bi esrar hewl dide Şingalê bi Iraqê ve girê bide. Dojeha gelan Iraq, gelo dewleta Iraqê wê xweseriyê bide Şingalê pêşî em bipirsin ka em li rewşa dewleta Iraqê binêrin. Dewleta Iraqê du hefte berê Patrîarekî Katolîkê Kildanî yê Iraqê Louis Rafael Sako ji kar dûrxist ji bo biçûkkirina Herêma Kurdistanê tê dikoşe. Mafên aboriyên Herêma Kurdistanê najîne. Ev rewş zihniyeta dewleta Iraqê ye, ne hikûmeta Iraqê ye. Iraq ji bo pêkhateyên cuda doje he.
دما کو روشا عراق ev be gelo pekeke çima Bexda wekî rizgarkerên şengalê nîşan dide û çima Îrak xweseriyê bide şengalê. Ji bo veqetanina parçeke ji axa Kurdistanê di rastiyê de ev plana mîsaqê millî li gel Şîe û Erebên din jî heye. Ew jî dixwazin Kerkûk, Şengal û Germiyan xaneqîn ji Kurdistanê veqetînin. Armanca wan ew e ku Kurdistan ji desthilatdariya xwe bêpar bimîne. Divê kes xwe nexapîne. Zihniyeta Iraqê ya Ereb, Şîe ya ku demografiya Kerkûkê guhart û gir Ereb û ne hiş cotkar çandiniyê bikin. Di bin navê xweseriya Şengalê de dijminatiya Kurdan dike. Armanc ev e tenê Şengalê ji Kurdistanê veqetînin. Li Şengalê şanoya Lozana duyem tê lîstin. Îrak ne di xema Şengalê û ne jî di xema Êzdiyan daye. Lê çend taybetmendî hene ku Şengal hem ji bo Îranê û hem jî ji bo Tirkiyeyê û hem jî ji bo Iraqê navendekî rakêş e. Yek ji sedema etnîgarî ye. Ji bo herêma Şîe û Sunnî rêyên wê yên giring hene. Ew jî xetteke di navbera parçeyên Kurdistanê de ye. Lê mijara din a ku Şengalê giring dike zeviyên gaza siruştî û neftê ne. Heta niha sê rezervên giring ên petrolê li vir hatine dîtin. Lêkolî nîşan dide ku li Şengalê ji bîrên kormor mezintirê bîrên neftê hene. Ew dewlet û rêxistinên dîvelankên wan dewlemendiya Şengalê baş dizanin. Loma jî hew qas eleqederin. Di salên 1920 de li Lozanê danûstandinên veşartî yên piştî dîtina petrolê li Musul û Kerkûkê bû sedema parçebûna Kurdistanê li Lozanê. Îro jî heman şano li ser me tê lîstin. Şanoyên ku îro li Şingalê tê lîstin, dewlemendiyên bin erd û projeya veqetandina hinek herêman ji Kurdistanê heger wekî Lozana duyemîn bê navkirin wê nexelet be. Çawa li Lozanê Kurd wekî beşdar bûy, bi rêka Kurdên xayîn hatin erkdarkirin û Kurdistan hemû wisa hat parçekirin û parvekirin. Îro di Lozana duyemîn de jî ev Kurdên Cehşên wekî PKK di navbera Bexda û Şengalê de tên bikaranîn. Raşandina tevnê xiyanetê li Şingalê bi destê PKK tê kirin.